Nivîskar û lêkolînvan Berêz Mihemed Oncu weke rasta rast li gel me ye. Birêz Oncu hûn bi xêr hatin gelek spas bo hewe. Tu dikarî ji min re bêjî ev tê çi wateyê, çawa û çima giring e? Hey dibê carek dubare bike. Ez dibêjim ev nav înana Mereşê di nava vê torê de UNESCO ev ê îtîrafê pê bike çima û çawa giring e? Ya Maraş li Kurdistana Bakur li gorî min, li gor nêrîna min bajarekî têkçûyî ye. Yanî çawa têkçûye? Vêca asîmîlasyon ji ber ku li sinorê li hudûdê Kurdistana Bakur e, asîmîlasyoneke zor giran li ser hatiye meşandin, êdî gelheye Kurd bi Kurdî neaxîve, bi tirkî diaxîve, êdî niva kar û barê xwe jî jiyana xwe ya rojane jî bi tirkî rêve dibe. Kêm kêm di gund û navçeyan de kurdên wan mane. Îro ew xebata wêjeyî jî tevayî bi zarê tirkî ye. Li vê derê ez di ekranê de weşanxaneyên kurdî dibînim. Lê belê kêm Kêm Kurd hene li wê derê yê ku bi Kurdî dizanin bixwînin û binivîsin jî zor zor kêm in. Baş e. Ev e meseleyeke dê çawa bikare xizmeta Mereşê bike, ev têbîniyên ku we hene meseleyên zimanî de dê çawa pêş ve bibe? Pêşveçûna zimanê Kurdî bi piştgiriyeke xurt pêk tê di çerçeweya programan de û bi piştgiriya alîkariya dewletê belkî mirov karibe zimanê Kurdî li wê derê careke din zindî bike û têxe nav jiyanê. Baş e. Piştgiriyeke. Belê belê kerem ke. Eger piştgiriyeke zor zor giran nebe, ne mimkun e ku li Mereşê zimanê kurdî êdî bi şûnda vegere. Baş e, dibêjîtin Mereş weke bajarekê afirêner ji aliyê UNESCOyê ve û di meseleyên wêjeyî de. Tu dikarî hinek berhemên Mereşê ji me re behs bikeyin, meselan çi heye yê taybet, Ji aliyê nivîsînê ve, ji aliyê kulturê ve, meselan kitêbxaneyên wê, mektebeyên wê, di warê meseleyên roman û nivîsînên kevin de hindek nimûneyan bibînî ku em niha behs bikin û em dikarin di qonaxê bihê de faydeyê jê werbigirin. Mereş wekî min gotî bajarekî di aliyê ziman de têkçûyî ye. Lê belê berê xweş tê bîra min gelek nivîskar û helbestkar û em bên hunermendên ku em bên stran digotin hebûn û hemî jî bi tirkî digotin. Yanî di pêşerojê de vegera şarî Meraş a li ser kurdî hinekî zor zehmet e. Yani tu dibêjî Mereş bi zehmet e vegere ser zimanê kurdî? Mebesta te çi ye birêz Oncu? Pir û pir, pir û pir zehmet e. Çimkî êdî asîmîlasyonê zêde tê kar kiriye û êdî niva zarok jî bi tirkî diaxivin, bi zarê tirkî diaxivin, jin jî bi zarê tirkî diaxivin. Dema di malê de jin bi tirkî axivî ew ziman ew dibe yani êdî êdî betal dibe yani ew ê radibe. Baş e. Meriyetê derdikeve. Baş e. Kekê Mihemed ev tenê ji bo Mereşê ez dikarim bibêjim Tu reşbînî yan te xwandiye û tu dizanî û te dîrase kiriye, tu waqi'ê û bînî. Tenê Mereş wisa ye yan jî bajarên din jî hene? Yanî Malatya jî hinekî dişibe Mereşê lê ne pir zêde. Malatya dîsa gelek însan û gel heyîn ku li wê derê êdî bi kurdî hîn jî bi kurdî diaxivin hene. Mesela ez ê li ser bajarê ku ez lê jiyan dikim çend tişta bibêjim. Ez li Semsûrê rûdinim, niştecî me li wê derê. Bajarê Semsûrê jî wekî em bên erdnîgariya wê cîranê Meletî û Meraşê ye. Gel heya Semsûrê îro, îro em bêjin. Tu bê 90% zêdetir Kurd in. Lê belê êdî li vê derê jî Tirkî ketiye malan, dayik bi zarokên xwe re bi Tirkî diaxivin ji ber ku ji layê ji layê dewletê ve li vê herêmê Tirkî tê Tirkî tê pê ew kirin çawa bêjim tê parastin û ji bo malan axaftina Tirkî ew e. Ku nebe nabe ye. Çunkî êdî Kurdî hêdî hêdî ji hemû qadên jiyanê tê îzolekirin. Mesela di zarokiya me de bazar zimanê bazarê bi hem li Meletî hem li Semsûrê lê belê îro meriv nikare bêje Kurdî zimanê bazarê çunkî li bazarê jî êdî Tirkî tê axaftin. Baş e yanî hîç zanyarî hene reqem hejmar hene çend ji xelkê mane bi Kurdî diaxivin nîne mane? Jixwe jixwe Dewlet dewlet di vê mijarê de xebatê nake zaten ji xwe. Mesela hîn jî gel heya hîn jî gel heya heremê nehatiye jimartin çi kes Kurd e çi kes ne Kurd e. Bi vî şeklî jimartinek hîç çê nebûye. Lê belê em dikarin ji hin ewan hin çavdêriyan bigihêjin hin encaman. Li gorî wê em dikarin şiroveyê bikin. Ew kes e. Mesela Li herêma Semsûrê hîç eşîreka ku em bên eşîreka Tirk tune ye, tevahiya wan Kurd in. Lê belê asîmîlasyoneke pir giran tê meşandin ku êdî êdî însan hêdî hêdî dev ji zimanê xwe yê dayikê berdidin. Ji ber ku zimanê dayikê ji bazarê hatiye îzolekirin, li dibistana hatiye îzolekirin, ji weşanê hatiye îzolekirin, hêdî hêdî pêdivî pê namîne. Baş e kak Mihemed. Dersa zimanê Kurdî heye ev dersa îxtiyarî eva ku bijarte eva dibêjine. Hîç ew ê navçeyê eger wisa bîtin ez tê digihem yanî malbatên Kurd wê dersê hilnabijêrin yan nayête xwendin? Na na nayête xwendin. Yanî li Semsûr li Semsûrê ez li bajarê xwe bibêjim. Belê. Ku ez neşaşim polek yan jî du pol hene. Ev jî em bêjin bi israra dayik û babikan ew pol hatine vekirin. Li vê derê pir eleqeyeka bi zimanê kurdî tune ye. Ama tiştek heye, eger ku pêşê li zimanê kurdî bête vekirin, bibe zimanê perwerde û di heman demê de bibe zimanê resmî, Wê demê rûdan diguhere. Yani Ca hûn wê nizîkê dibînin bibîte zimanê perwerdê û resmî? Elbette yani tu li yekî Semsûrî jî bipirsî wê ji bo perwerdeyê zimanê dayikê bixwazî. Mebesta min ev e ku tu dibêjî bibîte zimanê perwerde û yê resmî ev dê bê kirin demeka nizîk de li nava Tirkiye û Bakurê Kurdistanê? Walla em hêvî dikin. Em hêvî dikin di vê di çarçoweya vê pêvajoyê aştiyê de hinek gengeşî û nîqaş li ser hene parlamena Tirkiyê de. Eger eger ku erînî erînî bi awayekî erînî bi ser keve Çê dibe ku kurdî bibe zimanê perwerdeyê wê wextê bûyer berê bûyerê diguhere yanî. Gelek gelek spas biha birêz Mihemed Oncu nivîskar û lêkolînvan tu ji Samsûrê li gel me bûn. Gelek spas bo zanyarî û şiroveyên we. Dest xweş. Gelek spas.